صاحبك ذابوا فيك وهاموا، واحبابك بعدك ما ناموا، مهما عدلوني او لاموا. Dema xweş be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 û şopînerê menî li ser Bûyer Erebî weşana me ya zindî jî êvara û tevda bi xêr be bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê pêşkêşî we dikin. Destpêkê din bi xêrhatina Seyda dikin. Êvara bi xêr be. Xêr û selamet. Bi xêrhatin Ser çava Seyda. Xwedê ji te razî be. Xwedê xêrê bide we. Temaşevan û guhdarên me ji bo yî tevlîbûnê û pirsên we heger hebin 429 101 numra telefona erdî. WhatsApp 093 82 80 81 4. Di rêya weşana zindî re Bûyer Erebî di rêya komêntekê re hûn dikarin binivîsînin pirsê xwe. Spasî ji bo her du hevkarê me jî Rênas û Hîloz jî destê wan sax be. Em dest bi xeleka xwe bikin. Ji xwe xeleka me îro cûreyên xelkê, sinfên wan, yên bêjin cûreyên mirovan yên ku zikra wan di Quranê de hatî, yên bêjin esnafên xelkê çi di di heyva Remezanê de, çi di hêla yên yên bêjin di roja qiyametê de, cûreyên xelkê li dinyayê, li axiretê, li rojiyê de, di Quranê de wê Seyda ji me re baş li ser wan biaxive gelo kî ne? Ji bo em baş vê xelekê yanî wilo jê wergirin xwe jî jê sûdê bigirin. Bi hêvî min hûn tev dil me guhdar bikin, hûn jî lînka programê jî bi parve bikin, muşareke bikin ser rûpelê xwe jî ji bo xelkên derdora we jî fêdê jê bikin. Seyda destpêka xelekê de ji xwe di Qur'ana pîroz de jî ez bawerim yanî ji xwe pirê caran Xwedê Teala gotî ya eyyuhennas ya eyyuhennas carna gotî ya eyyuhel mu'minûn ya eyyuh ew nas kî ne Seyda çi sinfê wa hene? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalu salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Xwedê Teala rojiya we û taatê we tev de qebûl bike inşallah Teala. Taban insan tev de di çi fikirê de bê yanî ne wek hevdûn e. Yanî hinek hene mesela ey fikre bê hinek qebûl dikin û iltîzam dikin. Hinek hene qebûl dikin welakin yanî belkî teqsîr heye di mesela iltîzamê de. Û hinek hene behweriyê pê nayênin bil esl yanî. Ew inkar dikin yanî. Yanî ti behweriyê we bi wê fikrê nayên. Fe dîn jî bi vê şiklî ye yanî. Dîn kesin hene behweriyê pê tênin. Yanî enbiya aleyhimusselatu wesselam ji bavê me Adem ewel el enbiya heta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem axir el enbiya ev hemû bi resaile hatin, bi diyanata hatin. Fe di wextê hemûka de hineka kesna îman batanî, kesna belkî didîtin baş e welakin yanî netebiqandin. Û kesin hebûn şer jî dikirin, şerê wê fikirê jî dikirin, şerê wê wî dînî ew wê rîsala nû jî dikirin yanî. Ema mesela ino insan û esnafê xelkê di misilmantiyê de û di rojiyê de jî yanî tev de yek e weke dibê peve tê girêdan. Dibêcarkî hedîseke pêxember aleyhî selat weselam de dibêje pêxember rûniştî bû aleyhî selat weselam di li mizgeftê de û xelk jî li dora wî ne. Dibê sê kes hatin. Sê zilam hatin dibê di do ji wan man yek ji wan vegereha. Dibê fe feeqbele ithnani ila Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve zehebe wahidun. Feweqefa ala Rasulillah. Yanî wilo sera sera mane sekinî Pêxember selam û dora wî jî xelekek heleqek ji hevalê wî ne. Dibe feemma eheduhuma feraa furceten fecelese fil heleqe. Cîkî vala dît. Cîkî vala dît ew nava de ew dibe fecelese xelfehum. Ew cî xwe nava de jî nedît bware rûnişt. Weke dibe humul qewmu la yeşqa bihim celîsuhum. Yani evna wextê ku Xwedê Teala dibe dibe ya Reb ve îbadê te rûniştine zikrê te dikin. Dibe dibe Xwedê Teala dibêje dibe wextê ku zikrê min dikin û ji min dixwazin bidina wa û me we efû kirin. Dibe Rebbil dibêjine Rebbil Alemîn melaîket dibêjine Xwedê. Dibe ya Reb dibe yek ji we heye ne ne yanî ne ne ji bo wilo rûniştiye. Ne ji bo bi vê bi vê niyetê rûniştiye. Dibe Xwedê Teala dibe wî jî bidine xatirê we. Dibe humul qewmu la yeşqa bihim celîsuhum. Tamam. Yanî ê ku bi ware bê jî Xwedê Teala weke tu bê Tebayî wî we jî dike. tebay. Heta yanî bela teşabuh kûçikê ehlil kehf. Yanî xwe ew na hinek qewlek ulema heye Tamam. dibe ew bê bikeve cinetê de ji ber ku wextê dibêje basîtun zîraîhî bil wesît li bê li devê şikeftê çima wilo Hiraseta wa kir û hevaltî bi wa re kir yanî. Belê. Fe însan yanî wextê heta dibêje Îmamê Şafîî dibêje dibê dibê uhibbu salihîne we lestu minhum. Yanî Tewaduan. Tewadua taban îma ka Îmamê Şafîî yanî wextê ku Îmamê Şafîî ne ji salihîne bê ne xwe kî ji salihîne ye yanî. Xwedê ji we razî be. Amîn. Fe dibê fe inne teşebbuhe bil bil kîramî felahu. Inne teşebbuhe bil kîramî Felah yanî tu tu xwe bikê wek kesê baş tê Netîcek baş. Netîcek baş rajiyê de. Fe elmuhim dibêje yek ji wana dibê di nava de rûnişt ew li pişt wa rûnişt. A dibê fecelese xelfehum we emme thalîthu fe edbere zâhiben. A dibê fe emme el fe emme ehaduma fera'a furceten fil heleqe fecelese we emme el-thânî dibê festehya. Ino dît wilo yanî cihî tune ye yanî ma ma şipê. Wa emme thalith fe edbere zahiben. Belê. Bi pişta xwe dawe û meşî. Dibê rabû Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye Ela uxbirukum anin neferî thalatha. Gotiye ez wer bêjim çîroka ve hersêke. Emme eheduhuma fe ewa ilallah fe awahullah. Hat celsa zikra bi pêxember re aleyhî selatû weselam. Yanî bisewirêne ino yanî evê ku siya çû yanî çilo destî ji pêxember bû aleyhî selatû weselam. Çilo destî ji vê civatê bû. Ji vê civatê bû yanî. Yanî mesela yek were yekî wilo zanibê bişexilê wilo ew xweş dike yanî dixwaze ino lê bihsênê. Fema belûke ino pêxember aleyhî selatû weselam. Dibêje fe emme eheduhuma fe ewa ilallah fe awahullah. Yanî xwe li Xwedê girt, Xwedê jî ew qebûl kirî xwe kir. Ve emme el-axer festehya festehya minhullah. Dibêj Xwedê fedî kir, Xwedê jî jê fedî kir. Ve emme el-axer fe a'rada fe a'radallahu anhu. Pişta xwe da wê wî meclisê kerîm, wî meclisê hêja ku pêxember tê de bê aleyhî selat weselam. Yanî ê ku qîmetê pêxember zanîbûn aleyhî selat weselam. Dibe yek carkî xidmeta pêxember dikir aleyhî selat weselam. Avayî jêr diqediman, cê ava dismêja wî ne, weke dibê hacetê wî ne pêk tanîn. Dibê pêxember aleyhî selat weselam yanî ji wî new'ê ino Yani hel cezaul ihsani illel ihsan. Men esda ileykum ma'rufen fekafi'uh. Yê ku qencîk we kir, hûn jî mukafea wî bikin. Pêxember aleyhissalatu vesselam got ba kiriye de ya fulan, gotiye tişkî ji min bixwaze. Bi aqil e. Yani mesela bêje ya Resulullah ka 10,000 dînar bidem wala ka meselen min bike qaidê cêş ew min bike meselen walî ser beledekî. Goya Resulullah ma zal te gotiye, te pirsiye, ez ê ji xwe re bifikirim. Yani wilo xelas ma zal meyzê behweriya wa, meyzê îmana wa. Wextê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje tişkî bixwaze, ew di nefsa xwe de zanê tiştê bixwaze wê Xwedê bidiyê de. Taban. Ji ber ku ev taleba Pêxember aleyhissalatu vesselam û Xwedê Teala Nebiyê xwe naxicilênê, navegerênê vala. Yanî çi bixwazê ew zanê wê bidiyê de. Çiwa ji xwe re fikiriye. Gotiye ez çi ez çi ji pêxember bixwazim aleyhî selatû weselam. Yanî dibê ez dinyayê bixwazim dinya zewal e wê herê. Fikiriye fikiriye talîkê gotiye ez giham tiştekî. Çiwa gotiye ka tu çi dixwazî? Got urîdu murafeqeteke fil cenne. Allah. Ez dixwazim hevalê te bi cinetê de Walla bi aqil derket. Ebeden yanî hewje bi aqil. Gotiye ez urîdu murafaqateke fil cenne. Ez dixwazim hevalê te bim di cinetê de. Zibdetul mewdu xwe. Ebeden. Maşallah. Pêxember aleyhi salatu vesselam ya tesewur nedikir yanî. Got hela geyruha. Ya tişkî dî. Got illa ev ne. Got ku ne ev e min tişkî dî navê. Pêxember aleyhi salatu vesselam got mezal wilo ye. Got e'innî ala nefsike ala kesreti sucûd. Kesreti sucûd bi mana et-teqerrub wel îbade ilallah. Zê îbadeta xwe zêde bike înşallah tê hevalê pêxember bê aleyhi salatu vesselam. Fe ev kes yanî di hatina Hisêna yek jê dît di rûnişt a êdî fedî kir. Yanî dilî hebû, dilî de hebû. Fe dibê însan jî di bi nisbet Remezanê de û xeyrî Remezanê de dibê wek ve her sê sinfan e. Yek jê yuqbil ala Allah azze ve Meselen di heyva Remezanê de weke yanî însan di Remezanê de Îmamê Xezalî dibêje dibê dibê i'tebara nase fî sewmî Remedan ala thelathî derecat. Ê ewil dibê sewmul amme. Hinek hene Rojiyê weke tu bê wek xelkê yanî ewam. Ew kî ne ew ê sewm el ewam? Ew ê ku kef el betn wel ferc. Yanî el imtîna an el el şehewat we an el melezat. Û wekî dî tişkî dî piştî wê nare ji rojiya we tune ye. Ma ma wera'a zalik tiştek nîne. Fe evna ewa Pêxember aleyhî selatu weselam ser wa gotiye, Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illa cu'a wel ataş. Evna ti feydê ji rojiya xwe nake illa ne birçî dibin û tî dibin. Ev sinfê ewama ye. Sinfê dî sinfê dî dibê sewm el xassa. Sewm el xassa kî ye? Ew ê ku Rojî digirin û bi rojiyê re jî keful cewarih yanî meselen bi destê xwe tadêl kesî nakê, bi destê xwe naavêjê heramiyê, çavê xwe nezra heram pê nameyzênê, zimanê xwe xîbê û nemîmê haşa û darûye û gotinê nebaş ji devî dernakevin. Fe evna sewmul xassa ye. Sewm el amme we sewm el xassa. Derecek yanî. E derece çêtir e. Îmtiyaz e va. E vêce derecek heye ji hêj her dika çêtir e. Divê sewm û xas el xas. Ê xas ê xas. Ê xas ê xas divê ew e ê ku sewm el qelb an el ef'al el deniya yanî mucerred tefkîr ew niyet nafikirin ino bi ser xirabiyê de herin. Yanî evna Evna weke dibe ê rutba enbiya de ne. Ê derecatê bilind dibe Allahumma uhşurhu ma'al enbiya we siddiqîn we şuheda we salihîn ha ev ew kes in. Weke dibe sewm û xasil xasse. Fe însan tev de nabin wek hevdu yanî. Fe Xwedê Teala dibêje efenec'alul muslimîne kel mucrimîn ma lekum keyfe tehkumûn. Fe ji ber wilo yanî li cem me tê cudakirin yanî însanekî xwediyê xwedî behwerî ye, xwedî îman e, xwedî emalê qenc e, divê em ne wek nekin weke haşayekî yanî dûrî îltîzamê, dûrî tiştê baş e. Belê Seyda ez ê bînim bîra guhdaran yên li me guhdar dikin yên li me temaşe jî dikin me dema dawî ji bo wî pirsa me veqetandî înşela wê wext hebe jî ku em bersiva pirsên we bidin di riya telefona erdê 429 101 hûn dikarin bi me re biaxivin hem jî di riya komêntekê li çi li ser weşana zindî hem jî di riya nameyekê li ser WhatsApp 093 82 80 81 4 Û bûyer erebî jî di xizmeta we de yî. Xeleka me ya îro em li ser sinf û cûreyên xelkên yên mirovan em diaxivin. Ji xwe niha mînak jî wek Seyda ji me re anîn sê kes ew li ser wan jî axivîn. Gelo Seyda sinfên xelkê yên ku di qebûlkirina û baweriya di şer'ê û olê de ew jî hene tiştekî di wisa? Taban wek me gotî çi fikir hey ew Dînek hat ji wextê Adem heta bi Muhammed aleyhi salatu weselam yanî daîmen sê sinf hebûn. Sinfek hebû yanî muqesir bû û sinfek hebû yanî bi zahirê tişta dibirin û sinfek hebûn yanî alim pê pê zanin û emel jî pê dikin. Yanî bi nisbet umûrê şerîetê û umûrê dîn de û ehkamê wê ne û di heqê Xwedê de. Ev her sêk in. Yek jê taban em vêje em ketin mecalek wilo piçkî xastir, tengtir yanî. Me got ew ê dî însan mesela qebûlkirina heqiyê û Xwedê û îla axirî. Ema em bêjin mu'min, ev sîfatê mu'minan e. Temam baweriyê pê tênin welakin di heqê Xwedê de dibin sê sinif ew jî. Yek ji wan e bahweriya yî heye. Îmana wî tê bi Quranê tê, bi sunnetê tê, bi Quran bi bi îbadetê tê, bi karê ji roja qiyametê re tê. Welakin muqesser e. Ya imma tekasul e, ya imma mijûlî ye, yanî meşgûl e. Wek ana ev ev rojê Remezanê meselen. Yanî meselen gelek hene bi rojî. Welakin hinek ji wana emelê wana bêhtir e. Meselen tê bibînê heta taliya Remezanê belkî deh xetma Quran xwendin. Kêmtir zêdetir îla axîrîhî yanî. Û hinek hene belkî xetma Quran naxwînin. Ev hene muqesser in yanî. Hinek hene erê li mêj dikin welakin li mêja xwe yanî teqsîr di mêja we de heye. Meselen mêja sibehê bi we giran e narabin. Ew meselen li mêjna dikin û li mêjna nakin. Ew meselen mêja xwe diexirênin. Heta dikeve taliya weqt de. Taban ev na xeturet di vir de heye. Ê muqesir bê. Çima Xwedê Teala dibêje Weylun lilmusellîn. Kî ne musellîn? Ellezîne hum an salatihim sahûn. Ji mêja xwe gafil dibin, xwe ji bîr dikin, ew yanî ji war ne muhim e yanî. Fe evna qebûlkirina wana yanî qebûl dikin welakin muqesser in. Ev sinfek e. Sinfê di duwa dikin welakin ew weke dibê ne bi cewherê tişta dikin. Meselen mêj ji bo çi ye? Ji bo yanî emelê silûkê însan pê rast bibe. Inne salate tenha anil fehşa wel munker. Ewna li mêj dikin bes tuqûs, şekliyat. Yanî weke dibê bes ew herekatê li mêjê pêk anîn. Ema ino cewherê li mêjê û heqîqeta li mêjê û ew şiûr û ew xuşûa pêr çêbibê û ew mêj nehiya wî ji tiştê nebaş bike li cemê neheqeqand. Ev sinfê diduwa ye. Sinfê sisiya zane ye û û bi wê zanebûna xwe dike. Alimun we ya'melu bi ilmihi. Ne wela ino zane û nake. Ev na ê şair dibêje, We alimen lem ya'melen bi ilmihi mu'ezzebun qeble ubbadil wethenî. Ê ku zanibe ji ber ku dibe mesel dibêje in kunte ta in kunte la ta'lemu fetilke musibetun we in kunte ta'lem fel musibetu a'zam. Çima wextê ku zanibe musibet mastira ji ber ku tu zanê û tu nakê. Ana ê ku nizanibe Ji ber wilo jî hedîsa Pêxember sallam wextê dibê La tezûlu qedema ebdin yewmel qiyame an ilmihi fîma amile bih. Ew însan tu pê zanê giha te teellimî îzen fe'mel. Ji ber ku Pêxember dibêje aleyhisselam dibê belîgû ennî welew aye. Yanî we ayetek hûn zanibin bibelgênin û emel pê bikin yanî. Heta sehaba ridwanullahi aleyhim razîbûna Xwedê li we be dibêje dibê kunna neqra'ul Qur'ane xemsen xems. Çilo? Pênc ayet me dixwendin, me maniyê we fêm dikirin, me ditabiqandin, nû ke em diçûne pênc ayetê pey wana re. Ev evna alim we ye'mel bi ilmihî. Ew bi heqîqeta wî tiştî dike û bi hikmeta ew tiştê ku ji bo wê ne pê dike. Ema vêce xeyrî wana ji ber wilo Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje kun alîmen ew muteellîmen ew mustemî'en wela tekunir rabî'a fetehlek. Di mesela ilm de û di exzil ilm û dîn de dibe yek ji ve her sê kaban e. Ya ema alim be, tu ne alim î exî muteellim be, xwe bielmêne. Yanî însan di heyatê de hemikî talib ilm e. Însanê misilman talib ilm e. Heta heta bimrê talib ilm e. Yanî wek Pêxember aleyhîssalatu wesselam dibêje mîn el mehdî îlel lehd. Qut nabe yanî ilm ji ber wilo dibêje dibê ma zal el mer'u yeteallem heta îza qale teallemt fe in qaleha feqed cehil. Ku ez xelas ez bûm alim û keskî wek min nîne hingî bû cahil. Ji ber ilm mîne mehdî. Mehdî qut nabe yanî heta mirinê ev ilm qut nabe. Belê Seyda rewşa mirovan, rewşa xelkê em hinekî herin roja axiretê, di roja qiyametê de Xwedê Teala me tev da bi bûlo bi azab kij agirê cehnemê. Di wê dinyayê de halê û rewşa xelkê wê çi be ji van sinfan? Belê taban dibê el cezau min cins el amel. Tamam. Yani hel tuczewne illa bima kuntum ta'melun. Belê. Roja qiyametê tebaa yani netîca wê ne tebaa tiştê ku insan li dinyayê kir. Belê. Em nizanin mekaneta me li cem Xwedê çi ye. Welakin hikmek heye Ibn Ataillah Sekenderî dibêje, razîbûna Xwedê lê bê. Dibêje îza eradte en ta'rife meqamek Tu zanibê meqamê te li cem Xwedê çi ye? Unzur fîma eqamek. Aha, cihê te di ku de yî? Cihê te di ku de de ye? Di devarekî baş de yî, tu qenciyê dikê, tu ew tiştê ku Xwedê emir kiriye, tu di wî warî de yî, wele tiştê ku Xwedê nehiya te jê kirî, tu di wî warî dî de yî. Tiştê yanî muxalifê wê ne, eksê wê ne. Yanî el emr bil marûf we nehy anil munker. Tu di marûf de yî wele tu di munker de yî. Fe dibe îza eredte en te'rîfe meqamek indallah unzur fîme eqamek. Fe însan yanî em ne em ne wekelaê Xwedê ne li ser xelkê welakin yek karê yanî zanê ino zahirê însan em ji ber ku dibêje aleyna bil zewahir wallahu yetewelle serair. Tamam. Ema em zahir dibin. Ema ji ber çi hedîsa pêxember delîl yanî aleyhi salatu weselam dibêje dibê îza raeytum er-recule yertadu el-mesacid feşhedû lehu bil îman. Wextê ku tu dibînê diçe mizgeftê ana belkî yek bêje de ji riyaî diçe lo ji bo xatirê xelk exî eleqê min ji wilo nîne. Ev mesele gilkî muhim e mamoste. Yanî ino em xwe dikine weke ino em bi xeybê zanin. Weke eno em wekelaê Xwedê ne li ser xelkê. Rast e. Ji ber wilo yanî însanê misilman dibêje dibê zanna wî divê bi hemû kesî baş bî. Yanî İnne ba'de zannî îthm. A dibê dibê yek alim heye alim hebû digot digo eyyen ma wecedtuhu hasibtuhu el-Xadir. Dibê ez kî dibînim ez wî nas nakim ez bê belkî ev Xidir bê aleyhîsselam ne dibê quse wilo qewlek heye ino Xidir ji me el heyatê vexwariye û dimêne yanî heta heta roja qiyametê yanî ev na qewlek e wilo di şerîetê de yanî fe dibê ez kî dibînim ez bê belkî ev Xidir bê yanî yanî ino însankî baş e yanî fe gerek me roj yanî em nehnu duat Ê xaseten ê ku di mecalê dîn de dişixulin, duatun we lesna qudat. Em ne qadî ne ser xelkê, em xelkê hukm bikin. Ji ber wilo yanî belkî careke dî jî ev ev mîsal me anî wextê yek hate cem Îmamê Şe'rawî rehma Xwedê lê bê, Îmam Şêx Mutwellî Şe'rawî dibêje gotiye de gotiye yekî ev ê muteşeddid ev ê ku wilo eqlê ser xelkê hukm dikin ev kafir e û ev misilman e û ev na Ev vî ji dîn derdixin û vî dikine ehlê cinetê û vî dikine ehlê agir. Yanî wilo ser xelkê hukum dikin. Fe dibê dibê gotiye ku te dît yanî melhek ev melha leylî ev deverê haşa cihê ne ne baş. Ku te dît ez ez ku yek bifecirênê me ew ê herin ku derê? Yanî hukmê çi ye? Rabû jê pirsî go me go go wê çi go çine cehnemê? Go ne go wextê te bifecirênê wê çine ku derê? Go wê çine cehnemê? Go go me şeytan dixwazî herine ku derê? Go şeytan dixwazî herin cehnemê. Go mane tu tu şeytan hedefê we yek e. Însanê misilman em dixwazin em berê xelkê bidin cinetê. Tamam. Ji ber wilo şêxek alimkî mezin di eyamê Ferensa wextê ku Sûrî hukm dikir dibê dibê got go çi di meyzan xort nima tên mizgefta tên camiya. Dibê rabû pirsiye gotiye çi bela yanî camiyê dibînim vala dibin xort go wela ev Ferensiye ev meraqis çêkirine û ev tiştê wilo ne baş melahî yanî. Fe dibê gotiye wextê ku xelk nema werin camiyê em ê çine cem wan e. Gotiye çilo şêx çilo dê herê deverek ne baş ew keda. Elmuhim çû tefiqiye ev qisat heqîqî ye yanî muweseqa waqiî ye. Dibê çûye bi xwediyê met'emê re tefiqiye ino lehza a haşa raqîsa wê derkevê ser mesrehê pere dayê de çiqas te peyd re bihê û ji te re ji dêla a raqîsa ez ê derkevime ser mesrehê. Şêx. Tamam. Bi şaşika xwe, bi reha xwe û bi cibê xwe. Tamam. Dibê wextê ku bû wextê a raqîsa û hemû jî li hêviya wê ne û bi ser tawla ne û xwarinê wa û meşrûba wa li ber wa ye. Li hêviya a raqîsa ne. Sîtar vebûye meyzandin wa şêxek rûniştiye û reha wî û şaşika wî û weqar û îlâ axirî. Dibê hemûk sedimîn ewel lê ewel wehle sedimîn yanî no li hêviya çi ne û çi ji war derket. Dibê rabû ewilî sedimîn vê taliyê yanî sefirandin û qerbalix kirin û dibê wilo jî şêx deyne kiriye heta ku teebîn. Gotiye hûn xelas hûn û teebîn de ka vêca piçikê ez ê ji war bişexilim. Dibê rabû şêx ji war şexiliye. Şexiliye piştî ku ji xilas kiriye gotina xwe çima bi xilas çû. Bi ji bo Xwedê çû. Wextê ku ji bo bi rastî çû ji bo Xwedê, Xwedê Teala fituhat li ser destî vekirin. Dibêje dibê wellahî lem yexruc ehedun minel hadirîn illa we dumu'ut tewbetî tenzilu min uyunihim. Yanî hemû tewbe kirin ser destê şêx û derketine ji wî cihî yanî xwediyê metamê bi tepal serê xwe de bê min çi weke bê min bi destê xwe zibûnê xwe tefişandin. Fe îden li cem Xwedê Teala jî nabin wek hevdu. Xwedê Teala di sureta Waqi'ê de Waqi'a de çi dibêje? Ser mesela ino roja qiyametê însan çilo tê. Xwedê Teala dibêje însan sê sinf in. Taban Ez dibê Xwedê Teala dibê wessabîqûne sabîqûn ulaîkel muqerrebûn fî cennatin naîm thulletun minel ewwelîne we qelîlun minel axîrîn ala sururin mewdûne muttekiîne aleyha muteqabilîn yetûfu aleyhim wildanun muxelledûn biekwabin we ebarîqa we ke'sin min me'în la yusadde'ûne anha we la yunzifûn we fakîhetin mimma yetexeyyerûn we lehmî teyrin mimma yeştehûn we hûrun în keemsalil lu'lu'il meknûn cezaen bima kânû ye'melûn. La yesme'ûne fîha legwen we la te'thîma illa qîlen selamen selama. Ev kî ne? Es-sabîqûn es-sabîqûn. Ev ê ku tim dereca tê bilind in. Xwedê Teala me bike ji wan e û çiyekî me guhdar dike. Ê diduwe, We eshabul yemîn, vêca ev jî qenc in welakin ne bi dereca wayê ewil. We eshabul yemînî ma eshabul yemîn. We eshabul yemîn ma eshabul yemîn fî sidrin mexdûd we telhin mendûd we zillin memdûd. Mamosta dibê darek bi hedîsa pêxember aleyhî selat we selam dibê darek di cinnetê de heye dibê yemşî rakîbû ê rakib. Vêca rakib ser haspekî ye, ser çi ye? Dibê dibê yesîru fî zillîha xemsîmîete amin û xilas nakî. 500 salî di bin siha wê re diçê, ev darek tenê ye di cinnetê de. Fî sidrin mexdûd we telhin mendûd we zillin memdûd we ma'in meskûb. Kanî ne û çem e û weke tu bê. We zillin memdûd we ma'in meskûb we fakihetin kesîre la meqtû'atin we la memnû'e we furuşin merfû'e inna enşe'nahunne înşa'a fece'alnahunne ebkara uruben etraba. Ev hûril eyn ser pîrekê cinnetê ne. Hemû emrekî de ne. Uruben etrabe li eshabil yemîn thulletun minel ewwelîn we thulletun minel axirîn. Ev bûn çend? Bûn du sinif. Es-sabiqûn es-sabiqûn we eshabul yemîn vê ci sinfê siye dibê we eshabuş şîmal. We ma eshabuş şîmal. Fî semûmin we hemîm we zillin min yehmûm la baridin we la kerîm innehum kânû qeble zâlike mutrefîn we kânû yusirrûne alel hinthil azîm we kânû yeqûlûne eîzâ mitnâ we kunnâ turaben we izâmen einnâ lemeb'ûthûn ewe âbâûnel ewwelûn jî yanî ew ê berî me jî ewe âbâûnel ewwelûn Xwedê Teala dibê qul innel ewwelîne wel âxirîne lemecmû'ûne îlâ mîqâti yewmin me'lûm. Hemû wê îctîma bibin. Kes nafiltê wê hemû werin bes ber destê Rebbil Alemîn. Fe evna weke dibê ev esha ev ev derecatê xelkê roja qiyametê de ne. Gelekî mijara gelekî xweş Seyda û Xwedê me bike ji wan kesên ku eshabil yemîn bin em ya Rabbî. Ji xwe Seyda ev jî sabiqûn bin inşallah. Min ê ev bigota Seyda eshabil yemîn ew ê ku kitêba wa destê wa yê rastê ditê te dît ve ema men ete ûtî kitab erê yanî ev meqseda wan ji wan ev in yanî. Daimen el yemîn di şerîetê de wextê daimen el yemîn يقصد بها الخير جانب جانب الخير والشمال يقصد بها جانب الشر فروجا قيامتي يعني او كتابه خو دستي راستي دهلدن كيفاواتي اما ايه الشمال يعني تخن بشت خدا يعني وقت بتفشر واصحاب الشمال واما من اوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم اوت كتابيا جبر فهيتك يعني تبشري. Seyda min ji xwe dema me jî pênc hetanî deh deqa kêmtir zêde em ê beşê mayî jî hinekî ji me re hin hin tiştên wek dibêjin e'zem hikme fîl îbade we mesîr nas di roja axiretê de hinekî ji me li ser wê jî biaxivin Seyda. Belê. Taban beriya em herin e'zem hikme em ser mesela Remezanê û ev rojê yanî xaseten ena çend salê çûyî me di zehmetiyê de derbas kirin. Ema ev îsal 20 rojê ewil em pê nehsehin. Rehetî hebû. Rehetî bû. Ema ev deh rojê talî yanî va çi çiqa diçê taliya wê ne elhemdulillah va Xwedê qeda nema yanî. Febere em bênin bîra xwe ew sureta ku Xwedê Teala di roja qiyametê de behsê kiriye. Dibêje wenada ashabul cenneti ashaben narî. أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين. دبي ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. فجفي جاري أهل آجر أهل جهنم دباكنا أهل جنتي أن أفيضوا علينا من الماء. أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. هەگەر ئەم ڤێ سوورەتی تەنێ ئەم بێنن پێشیا چاوێ خوا ئەنو ئەم چ قاتی ببن ئەم چ قاتعبێ ببینن هێژایە لێک و ئەم يعني صبري سەر بکشێنن. بەڵێ سەیدا تەلەفۆنێک مەر هەی سەیدا مێ تەلەفۆنا خۆشی بگرن و ئەم مێ بەرسڤا خۆشی بدن. ئەلۆ ئێوار باش. ئێوار باش. سەر چاڤا خوشکان هەم. سەعەتاوە خوش. کەرەم بک سپاس ساغ. پیرەکەک هەیە لە عامودێ یێ ئیجا یەکێ li vê dekê fetrê xwe jê re anîne ino ji mir dibêje dixwe berî eydê te giyan dibayê baş bû gi bimîne piştê eydê xem nake fitrê wê na yanî danîne cem e yanî wek bê ez eminandime danî cem e got ez dixwazim berî eydê bigêyê yanî mecal tune berî eydê ez bidêmê bimîne piştê eydê xem nake û saeta we xweş. Ser çavan me guhdar bike. Tamam em ê pirsayê bersivayê bidin ji bo belkî heger wext nemênê. Ku li cem te jî bimênê xwişka Delal ti mişkile nîne welakin ber ilmê wê pê bikevê. Eqel şî ino ilmê wê pê bikevê. Ino va emanetek te li cem min e. Xelas mucerred ilmê gihayê de weke kenu gihayê de. Fekengî mecala te pê ket yanî eydê piştê eydê bê te gihandiye de ti mişkile tune ye yanî. Ema mesela azam hikme wek va roja ser Remezanê tê tebqandin û yanî dibêje dibê Şêx Elî Tantawî rehma Xwedê lê bê muellif bû, edîb bû, katib bû, yanî oduyê meclis şe'b bû, siyasîkî mermûq bû. Dibêje dibê dibê heftê salî min xwendiye. Emrî yanî giha 90 salî we de. Dibê heftê salî min xwendin yanî mutalaa min xwendin kiriye yanî. Taban muellefatê Şêx Elî Tantawî gelek hene. Dibê heftê salî min xwend dibê lem ecid a'zem min hikmetin qaleha el-Îmam Ibnul Cewzî fî Seyd el-Xewatir. Seyd el-Xewatir kitêba wî ne. Dibê Ibnul Cewzî tê de çi dibêje? Ev hikmeke gerek bi zêr were nivîsandin û were elqandin di her malekî de. Dibêje inne meşeqqete ta'ati tezheb. Hina xwe xweşik bidê. Meşeqqetu ta'ati tezheb ve yebqa thewabuha. Belê rast. Ana ev mehek em mena xwe ji xwarinê dikin, ji avê dikin, ji şehewata dikin. Te'b heye, westandin heye. Ev te'b wê herê. Mucerred het sibha eydê ew ne yanî di wextê fitarê tu wê te'bê ji bîr dikî. Tu gihayî eydê xelas mehek sax we ke'ennu te rojek te negirt. Te nû te lahzek te negirt yanî. Ji bîra diçû. Îzen dibêje dibê meşeqqetu ta'etî tezheb we yebqa sewabuha. Emma li vir çi ma ji me re? Xêra wê ma. Xêra wê ma. Encama wê ma. A sewaba wê ma. Ewa li cem Xwedê Teala ji xwe ew e ya muhim. Ewa ku winda nabe. Dibê we inne lezzete l-maasî tezheb we yebqa iqabuha. Lezzetu el-maasî însan çi kiribe yanî di vê dinyayê de çiqa xweşî dîtibe çiqa yanî xortek ecnebî dibê kurê reîsê ekber wekaletê exbar li Ewropa de dibê wan bû misilman dibê gotinê de tu çima bûyî misilman te çima îslam îxtiyar kir dibê hingî min xweşî dît li dinyayê dibê ez çûbana kîjan beledî şalêheke me li wir bû vêlek me li wir bû meşrûkê me li wir bû yanî dinya hemû Xwedê da me heta ez giham derecekî ino ya qey hema dinya bes ji bo wilo ye weke dibê xwarin û vexwarin û melezzat û bes ev tenê ye. Dibê ez ji xwe re fikirîm hinkî min got ille wek dibê tişkê dî heye mana tu. Ez vegerahim dîraset edyan ji xwe re kiriye. Îstîane bi xubara kiriye û bi ulema kiriye. Dibê edyan dane ber hevdu. Muqarenet edyan çêkiriye talîkê Xwedê Teala ew hedah îla îla dînil îslam. Bûye misilman. Fed însan çi qasî xweşiyê bibînê. Dibêje hedîsa Pêxember aleyhî salatu weselam dibêje yu'ta yewmel qiyame yu'ta bi eşqa ehlil ard ê ku herî xweşî nexweşî dîtî li dinyayê. Yanî tu bê lehzekê xweşî di heyata xwe de wîna nedîtiya. Hemû feqîrî, hemû te'b, hemû rezîlî û birçîbûn û weke dibê li ber deriyê xelkê yanî tiştek. Dibê feyuğmesu ğemseten fil cenne. Bes xemsekî wî dikin cinnetê de wî derdixin. Feyus'el hel ra'eyte şeqa'en qat? Te te zehmetî di heyata xwe de dîtiye? Dibê la wallah. Dibê min nedîtiye. Dibê we yu'te bi en'amî ehlil ard. Ê ku herî xweşî dîtiye. Di heyata xwe de weke dibê em bêjin bayê germ û sar lê nedaye. Herî xweşî dîtiye di heyata xwe de. Herî melezzat û weke ana Weke dibê tiştê xweş dîtine di heyatê de, Feyuğmesu ğemseten fi'n-nar. Wî bes wilo dikin cehnemê de derdixin. Hel ra'eyte ne'îmen qet? Dibê la wallah. Yanî piştî ku ew lehza dît tiştek nema tê bîrayî. Însan 70 salî, 80 salî ji heyata xwe derbas dike. Yanî wextê ku tê ber mirinê ew nexweşiya henê, ew heyata wî timam. Ana ez û te meselen emrê me Ser çilî re ye, ez ser xwe bêjim meselen ser çilî, 45 bêhtir kêmtir. Aniha 45 sal ji emrê min ê ku çûye yanî li cem min wek vê lehzê ye, wek vê saniyê ye. Wek şevê dî ez razahem û ez rabûm. 45 sal ji emr wilo çûn. Û emrê însan jî tev de wilo ye. 100 salî jî bikê wilo ye û 200 salî jî bikê wilo ye. Şeyxul Enbiya Îmam Nebî Nûh aleyhisselam 950 sal bes nubuwetê te nebû. Qale keyfe raeyte dunya ya Nebiyallah? Qale ke ğurfetin wek vê ğurfê derîkî wê di vir vebû derîkî wê di vî derî ve derbas bûm ez vî derî ve derketim. Ev e dinya. Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku ibretê digirin û ev hikma hene yanî taata Xwedê. Gelekî spas ji bo we Seyda lê bersiva kesek ji min rê kiriye dibêje Şêx îza hella el-eb ma tseddeq bil-mesarî bîsîr merto titseddeq bidûn ilmo? Ev sualek. Pirsa wî dijî dibêje bîsîr el-wahid ya'tî fitr yanî zekat el-fitr teb'u le ummu û ummu keman ta'tî zekat el-fitr tebaha yanî nizam. Belê ev bi nisbet vê pirsê usûl û furû me got çê nabê bidin hevdu yanî dê û kur bav û kur kur û bil'ekis çê nabê yanî a. Ema mesela yek dibêje Seyda yisîr fitr zekat el-fidye teb'î kem yewm ma simt a'tî le bint emmî yetîme. Taban li vir beriya inu taban çê dibe keça amê te wextê ku misteheq be ne mucerred yetîm doh me got yanî inu feqîr be jî welakin wextê ku tu dikaribê qeda bikê. Çê nabê tu kefarê derxî. Li vir ev wek ya mesela muhim di mewdûê de ew di pirsê de yanî. Wextê ku karibê qeda bikê çê nabê kefarê bidê. Divê bimênê qeda bikê. Ema sedeqe tu bidiyê de fitir ew na çê dibê wextê ku musteheq bê yanî. Pirsa Ji bo ku hevjînê wê zilamê wê na. Belê. Li vir pîrek pîrek ne ne mesûl e ser va tişta. Yanî wextê ku zilam nedê ew ew gunehkar e. Ew pîrek ber wî bizekirênê û jê re dua bike ku Xwedê wî hîdayet bike û bênê bîra wî ne ema ne yanî jê nayê xwestin ew derxê yanî. Ji ber ku zilam mesûl e. Ema wextê yek bexîl e û nadê û îla axirîhî heta ser zarokê xwe jî çê dibe pîrek bibe biheys eno têra wê bike yanî. Ji ber hedîsa Pêxember aleyh selam xuzî ma yekfîkî we ehlekî ew îyalekî ew ewladekî. Tamam Seyda. Gelekî spas ji bo we Seyda em dest xweşî bo we û hemû guhdar û temaşevanan bimînin di nava xêr û xweşiyê de heta nî sibê li benda me bin 5 rûbek. محمد بدر البدور أنت نور على نور مدحك.